Bildiğiniz gibi yaklaşık Serokomari Tirki Recep Tayyip Erdoğan de hevdîtin eke rojnemavanî de li gel ajansa Reuters diyar kir gofirokeyên welatî wî êrişî bargehên pekekê li navçeya Şingalê li başûrê Kurdistanî û çiyayê Qereçox li Rojavayê Kurdistanê kirin û ew bi navê bargehên teröristan nîşanda. Her wisa got goberiya êrişan wan Amerîka, Rûsya û Herêma Kurdistanê agahdar kirin. Di heman demê de Erdoğan eşkere kir gonêzî 10,000 çekdarên pekekê li navçeya Şingalê hene û ew qebûl nakin got ew dever bibe qendîla duyemîn. Her wisa tekez kir got operasyonên wan yên leşkerî li dijî wê partiyê li Iraq û Sûriyê dê berdewam bike. Ji aliyekî dinve serokê Tirkî û deheyama bersiva wî li serpirsa pakirewanbûna 5 pêşmergeyên başûrê Kurdistanê ji ajansê re diyar kir. Go armanca wan ji êrişa li navçeya Şingalê ne pêşmerge bûn û xemgîniya xwe li barê şehîdbûna wan anî ziman. Hêjayî birxistinê ye duh firokeyên Tirkî navenda medyayî ya yekîneyên parastina gel YPG li çiyayê Qereçox li nêzî bajarê Dêrikê li Rojavayê Kurdistanê û hejmarek xalên girîlayên pegekê li navçeya Şingalê li başûrê Kurdistanî topbaran kirin û di encamê de 5 mişmerge şehîd bûn. Her wisa û li gorî daxuyaniya berdevkê fermî yê hêzên yekîneyên parastina gel Rêdûr Xelîl di wê tobaranî de 20 şervanên YPG pakirewan bûn û 18 şervanên din jî birîndar bûn.